Dema we xweş be di bernama deriyê din de ji Swêdê careke din em bi hev re ne. Mêvanê me îro helbestvanê Kurd Rifet Şêxo ye. Rifet Şêxo heta niha du berhem çap kirine, du dîwanên helbestan bi zimanê erebî yek jê 95 ya din jî 98 ez bawer dikim ev her du dîwan derketine. Me îro li ser serpêhatiya wî ya di warê helbestvaniyê de her wiha li ser jîna nîgariya wî û li ser kar û barê wî yê nivîsandinê rawestin. Rifat bi xêrê hatî bernamê. Em niha li Swêdê ne, li Swêdê jî rawestgeha te ya nizanim a dawiyê ya na lê li gelek dera em hema wilo li hev rast hatin yanî ji Helebê bigir heta Stenbolê û dûr jî niha jî Swêdê wilo. Berî ku em behsa vê koçberiyê û behsa mesela berhemdariyê bikin, dixwazin vegerin rawestgeha te ya destpêkê û cihê ji dayikbûnê ez bawer dikim ne Efrînê bû Helebê ne wilo? Belê belê. Spas dikim. Di sala 1969 de ez ji dayik bûm li bajarê Helebê û û Malbata we bi xwe ji Efrînê bûne yan? Belê belê ji Efrînê ji gundî Gewriko. Gundî Gewriko. Li Helebê te destpêkê zarotî çawa derbas bû te dibistan û xwendin û dê çi ser zarotiya xwe ji me re bibêje? Zarokatiya min di Helebê de alozî tê de hebî ji ber ku kolan kolan giş kort bûn û herî bûn elektrîk nîne av av zehmet bû yanî. Lê yanî di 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 va awî de em zarokatiyê xwe me derbas kir û em çûn dibistanê li li Şêx Meqsûd Şerqî Çayê Seydû. Ez bawer dikim tu Şêx Meqsûd ji dayik bûyî her tu li wê derê mezin bûne. Belê, belê. Malbata we wilo wextê ku hatin Şêx Meqsûd ti têkiliya wan bi Efrînê re nemabû yanî hûn carê ve nedigeriyan? Na, bavê min çûye ser dilovaniya xwe salê 2009 di salê 58an de 1958an de tedî li Helebê Heleb bajarê Helebê kar tê de hebû Yanê yanê him him dê û him bavê kesid belengaz kesid bi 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 xwiyê xwe bijîn yanê tê de yanê û xebatkar bû yanê di di bajarê Helebê de yanê. Ji salê 58 de em hatin bavê min û diya min piştî dewata daweta xwe kirin salkê du sal e û hatin Helebê. Ji wê çaxê de em li wir dijîn. Li wê derê te Xwendin heta ku derê xwend û dûr mesela helbestvaniyê û helbestê vê meselê çawa dest pê kir li cem te? Xwendin li dibistanê li Eyê Şêx Mesûd hebîn me xwend û û paşê em li Silêmaniyê me temam kir û ez di Di demê bekalorya de, di demê salê 1988 berî berî em fehsa bikin bi du heyva, sê heyva di şevê Newrozê de em li partîk hebû yanê ew şevê şevê şabînê bi roja Newrozê de hebû. Hefle bû yanî em jê dihatin. Li ku derê bû? Li kolanê li Şêx Mesûd Şerqî bû ew jî. Li kolanê em ez hatim girtin û li wê çaxê em yanî el fehsa çûn fehsa wan yanî. Ê ew ew girtin yanî ji bo beşdarbûna di şahiya Newrozê de bû ya bi taybetî hatibûn ji bo te û çend hevalê te bigirin mesele çawa çêbû? Li kolanê bû yanî. Me me nizanî çawa bû yanî. Bêyî ku te nas bikin tu. Belê belê bêyî min nas bikin yanî. Em hemî bîn em yanî gelek hebîn yanî. Xort gelek girtin wê çaxê. Em em man em wê çaxna em heyvikê di derêjê de li girtîgehê Helebê navendî. Û neh roja li ewlekariyê siyasî em neh roja ji tê de man. Ê çi ji we dixwestin? Tawanbariya we, gunehkariya we tiştê we kiribû çi bû? Yanî beşdariya di Newrozê tenê di wilo têrê dikir ku. Eger tê bîrê te ew li haretê Heyderiyê milet û hêzê hikûmetê rabibîn hev û û kever avêtibîn û slogan û tiştê hana ew germ bibîn yanê fe di we demê de bî yan. Ew eger problem yanê mezin nebiba dibe em em yanê em negirtibana yan em berdabana rojek du de em berdabana. Ê sedemên wê çi bûn sebebên ku li Heyderiyê bûyer qewimîn? Û Heyderî ez bawer dikim ne nêzîkî Şêx Meqsûd e ne wilo? Yani nêzîk e yani ne ne gelek nêzîk e belê. Digor digor ew ê kaxetê ew kirine dibên slogan bûyîn kevir avêtin yani ew ew gotine di we şiarete di gelê Kurd Nav dike û der davê têne tu gelek yanî di rêz di rêz tihme bîn yanî gelek bîn yanî piştî. Ê li girtîgehê ji wer digo we çi kiriye we yanî. Ew urfî bî hukm urfî bî yanî em heyvikê man li piştî wê em dadgehê leşkerî em berdan. Hûn çend kes bûn? Em moçana 23 24 çar kes bîn yanî. Ji ji me ji yek ji wan yek du du leşker hebîn leşkerî kurd yanî ew îcaze hatibîn ew jî hatibîn girtin. Em em jî xwendevan hebîn ew kesit ji karê xwe ji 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 karê xwe dihatin ew jî hatin girtin yanî ew li kolanê hatin girtin yanî. Piştî wê Dadgeha leşkerî her di heyv em cak din dixwestin. Çûn çend cara em dixwestin yanî ew li wê wê çaxî ez li şûn ew ê xwendinê mam yanî. Ew demê demê fehsê xwendinê derbas bî ser me yanî û kaxet ew ê navî me gîşt ciyê em tê de yanî çav çav sor bûn li ser min yanî. Ez çûm li li dibistana ew ê Helebê ê bi taybetî min min navê xwe tê de ew kir û me li wir xwend û li piştî wê demekê cak du du sisê ew dadgeha leşkerî kaxetê me û navê me rakir rakirin Şamê dadgeha ewlekerî em dewletê. Ê ê herî bilind yani. Emn-i dewlê. Emn-i dewlê belê. Û ev digirin û te davên girtîgehê û li te napirsin. Yani em em çe kirin em ji bîr kirin. Heyvik di du sê çar yani piştî piştî salik derbas bî heya em xwestin yani. Û di wê salê de ne lêpirsîn û ne tiştek hema wilo hûn avêtin hundir û Belê hûn bê bê mehkeme bê tiştek. Em birin mehkema em 13 car em birin mehkema em destid me gi kelepçe dikirin bi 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 ew ê bi zincîr û em dikişandin mîna mîna yanî keriyekê em dikişandin yanî. Dewsê dewsê celsa em birin mehkemê. Gotin gunehê we ev e û divê hûn qebûl bikin wî gunehî yanî. Belê belê tu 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 karê bêjê tiştê dixwazî lê lê yanî em kirin ewekê qefesekê li pêşê Muhemûd Şana qaziyê dadgehê navî xwe Feyz Nûrî bî. Piştî wê piştî 13 celset em hazir bûn. Nav digotin digotin me yani nehat balê min ez bêsûcî derxistim. Ez û sê sê heval min ji ji 24 25 yani bêsûcî derketin lê yani bi heyecan ez ez ti carê pê nehesîm ev bêsûcî derketim. Ji ez jî ez jî min jî yani hukm xwar yani. Yanî piştî salekê pê hisiyan got sûcê te tune tu tu ne sûcdar û tu hatî girtin. Sal nîvkê. Ya gotin çi got tu bi şaştî hatî girtin ya çi? Hisê xwe nekin çi ti şor negotin yanî. Bes filan filan ev ev bi erebî berî derketin yanî bê sûcî û ê din jî her kes li li va li va dadgeha ê ewlekariyê dewletê emin dewlê Me pir kes dîn di va ewê em diçûn zindana mezê hinek hinek ji zindana Sêdnayê evê nav û deng. bi me re dihatin yanê yani tiştin me dibîstin tiştin me didîtin pir şeva min nikanî raza min nikanî xew kira yani. Hûn bi xwe yanî ew 22 kes 23 kesê hatin girtin rastî îşkencê û lêxistinê û tiştên wiha hatin. Belê destpêkê belê. Em Ew bi erebî jê re hefelat istiqbal yanî şahiyên pêşwazîkirina we tiştekî wiha hebû? Yanî erê bisata rîh jî hebî û dolab jî hebî va ew ê te pêwîstî zanî çûwa û em Ya kursiyê Elmanî em tazî dikirin. Kursiyê Elmanî me nedît, me nas nekir. Mimkun çêtir e me nas nekir. Bi berbangî avê sar avê sar bi xertûmê li bejnê me dikirin tev li ser cilê me ji wê çana de ew kezebê min spî yanî ew iltîhab muzmên çêbû yanî ew ava li cilê me rîsî û der ew li ser me ziwa bû yanî di zîndanê de yanî yanî sîle bi ew yanî pir bi qawîşa bi ew ê reş Çûye çûye reş yani paş paşê tişt paşê yani Piştî wê gotin tu ne sûcdar tu bê sûc î kerem bik her malê Belê lê lê û ew lêxistin ew îşkenceya got bû. Heye ew biborîn ji destpêkê ji salê 88 de ber xwe da heya salê 91 ev di ew bî di mabînê girtîgehê Helebê navendî û mabînê girtîgehê Şamê ê Edrayê. Li wir em tevî tevî ew daweti din kirin yanî ne em nekirin beşê siyasî di ew girtî hatine girtin. Kirin nav ev ê got tawanbariyên cînayî û cînayata û kes kuştin û dizî kirin û Belê belê. Hûn xistin nav wan de çima hûn nexistin nav ê siyasî? Ez jî nizanim yanî. Piştî demekê min dî ew ew vê re dibên cenahekî heye cenahî ê dihê. Ew Baskê deha yanî. Baskê deha ew ê ê şagirta wî yanî û mamoste mamosteyê ji derve dihatin dihatin û ders didan. Ez min xwe ez çûm wir em min xwe neqiland wir yanî û li wir min em min wekî dibê feh demê fehsê me pêşkêş kir û min şehadet bir yanî di di zîndanê de. A çi ya bekelorya? Bekelorya belê. Tu xwendin min nekir. Min min îna min digot ev mîna wek şanowekê ye. Min îna min digot yanî henekî dikin yanî ne rastî ye. Heger tu bixwînî tê bi rastî derkeve yanî gor gor tiştî yanî alozî û dijwarî me dîtî yanî min îna nedikir ino ez ez karim yanî ji wir ez herim falan unîversîtet yanî ca li cameyê Şamê yan Helebê yanî û bi rastî webû yanî. Min nedixwend û ez necihîm û ez. Piştî wê ezmûna ku te di girtîgehê diçêkir, piştî wê bi çiqasî hûn derketin serbest hatin berdan? Piştî piştî bekeloriyê me bir yanê lê piştî em em weşana cama ji me re derket em diçûn fehsê xwe jî me li cama şeş Heta wê çaxê jî hîn tu di girtîgehê de bû doxtê. Belê belê em diçûn li Şamê me me fehsê xwe dikirin û em cardin diftilandin. Çilo polîs wer dihatin yan Belê belê polîs. Hûn heta dê çi cama de yanê Hûn destgirêdayî dibirin li demê dawî zanîn ino em narevin yanê ew ew leşkerî me re çû destê min hana digirt yanê û gizanîn ino em girtîgeh in yanê. Em dikirin beşekî hana bi taybetî li Zanîbûn hûn ji girtîgehê tên lê nizanîbûn sûcê we çi ye. Na nizanîbûn belê nizanîbûn. Ê çiqasî wiha dewam kir? Heft piştî me heft şeş heft heyv hebîn yanê. Li zanîngehê te kîja beş? Li beşê cografya. Cografya. Belê. Te dewam kir yan te ew jî? Min dewam kir ez lê destpêkê min nizanî li girtîgehê pirtûkxane pirtûkxanem hebî min nizanî her qasî yanê dewlemend e yanê. Li destpêkê biborîn li girtîgehê Helebê min dîwane Mihemed Mexûd li wir min min nas kir. Ew ê El Fereh Leyse Mihnetî û Xurfê bi Meleynî Cidran û Esfûr li Ehdeb ev ev karê bi bi tûmî min xwend û ez mîna mîna tiştekî nû bû ji min re yanê ev. Ê te çilo nas kir got pirtûkxana ku ha li. Girtîgehê tê. Heval li girtîgehê ê li Helebê hebîn ew min dixwest ez bixwînim ew dan min. Lê li girtîgehê Şamê me pirs kir û derhana min pirtûkê hemî pirtûk çi hene li li ew ê pirtûkxaneyê girtîgehê. Her her du hefta em diçîn mitîna min pirtûk zêde dikir ez Yani di basikê de min ez diçûm mitîna min bela dikir der. Yani pirtûkxane ez dimeşîm min ahana radikir min digot pirtûk hîn zêde bin heya vir ez kanim min rakim ahana min radikir. Min digot ina ez ez çiqas bixwînim ez xwe min di xwendinê de bi rastî xwe dît yani. Heta wê çaxê berî got bigirin têkiliya te bi helbestê re dest pê kiribû yan heta wê çaxê te helbest nenivîsandibû? Dest pê kiribû lê bi fedî bû yani ne ne bi ne bi rastî yani ez Ne bi tiştekî di pê hesê bibî şaxek ji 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 jiyanê min yanê piştî we ew ew bî. Û di girtîgehê de te ev mesele nas kir got têkiliya te êdî vê meselê re xurt yan jî piştî wê bû? Di girtîgehê de hêdî hêdî piştî xwendinê min bû xwendin ez roj bi roj berî dema ez çûm baskê şagirta ew Vir dibên çi hew behav ew ciyê de derdikevê nefesê bibe yanê. Wek hewşa girtîgehê. Belê belê. Yanê ew bêtirin ji ciyê bênvedanê ji baskên din tu konê spora bilîzê tu konê tu konê yanê derkevê tu konê yani demê xwe fere ye û bêtir ew dixwe jî hindikin girtî hebsciyê xwe girtî yanê hatine girtin hindikin yanê hejmarê hebsciyê hindikin yanê yanê tu konê bixwînê û tu konê Yanê berdewam ke yanê min gelek dixwendin û hêdî hêdî têkiliyê min bi helbestê ji wir de yanê di zîndanê de di girtîgehê de dest pê kir bi xortî û heya sibê min dixwend û min dinivîsand. Ez bawer im heft pel û pênûs û qelem û li ber destê we hebûn. Belê hebîn û heft heşt defter Ez bawer dikim hîn yanê di pirtûkxaneyê min ê bi taybetî li Eşrefiyê çûn yanê jê ew heft heşt defter min helbest nivîsandin di girtîgehê Şamê de ê navendî de. Bi ku diçûn di vî şerê dawî de? Belê va şerê dawî pirtûkxaneyê min çû tiştê di min giçûn yanê. Li wê derê vê mesela hanê du sê sala dewam kir wilo di Di girtîgehê de piştî te derket te çi kir, tu li ku derê ma? Ez di demê di girtîgehê de bûm, ew di wê demê de Ewropayê ê Rojhilatî ê Şerqî li hev şeetî û giş inyar bû û dîwarê Berlînê jî hilweşiya. Pir hemû tişt pir tişt in ne mîna berê ma yanê. Ez û gor tiştê me dîtî, gor tiştê Me bihîstî, gor tiştê me dîtî. Yani we çaxî min zanî ev li piştî va va rûyê va va maskê rejîm ev çi bi rastî li piştî perda di bingehê welatê de welatê Sûriyê de çi dibe û û û mafê mirovan çi ye û gor tiştê me dîtî min dît kesin min dîtin heft sala di hepsê de ji bo şo ji bo peyvikê. Heft ji bo sûret sûretê serok ê ê Sûriyê hatî dirîne tiştik tiştin tiştin yani ne êl mere ber bisekine yani heft sal û deh sal jiyana jiyana yani mirovan hatin jê mêjandin hatin dizîn jê yani. Tenê ji bo ku wêneyekî mesele serokê dewletê yan jî Hafiz Esed qetandibû yan Yekî ji wan bi dawanca wek fîşekin avêtibîn bi lê hatin fîşekek li wêneyê ket yani. Tu zanî tiştekî tiştî hana tu tu zanê tu yani tu baş tiştî hana zanê. Ev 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 maska ev perda pêşê min yani aşkere bû yani rejîm pêşê min tazî bû yani. Heya berî berî girtîgehê berî yani tecrübê min û zindanê me ne me nizanî û me me nedîtî yani ji dûr ve me dibîst derhana. Piştî ez ez ji girtîgehê derketim me dî jiyan ne jiyanê berê ye. Yani hemû tişt hatî hatî gewrandin yani. Te çi xwar anî piştî ji Yanî ev merov dikare bêje te tu ji wir derket te tirs jî bi xwe re anî derve. Yanî tirs ne bi wê mana ku em bêjin yek ji her tiştî bitirse lê tirsa ji vê rûyê. Te behsa wê kir ev rûyê rejîmê yê hovane. Tiştekî wilo bi te derket derve yan jî mesele berevajî wê bû? Bi rastî destpêkê yanî em ez piştî derketim xwînê min her çû keliya yanî xwînê min bi rastî germ bû. Di warê zimên de ev imkên tiştî hatin wergerandin yanî di warê helbestê yanî piştî ez derketim bêtir yanî ew stresê di girtîgehê de hêdî hêdî yanî vemriya û sivik sivik bû lê lê di hundir de ma û her demekê dikeliya û derhana lê ez ez derketim û ketim jiyana xwe Lê tiştin hebîn û zehmet bîn, tiştin hebîn yanê wek min gotî ev sal nîvikê ez ez ne li jiyanê bîm yanê. Sal nîvikê em em digirtî em em jiyanek din bîn yanê. Û têkiliya te bi helbestê re çawa dewam kir piştî wê? Bêtir bêtir xurttir bû yanê, bêtir bi hêzekî û bi hêginbûnekî fere jî ez li ber helbestê sekinîm û ez li ser xwe xebitîm yanê. Li vê derê yanî hinekî helbestxwendin di bernama min de gelekî wilo zêde tune bû ji ber bernamek axaftinê wilo lê ji ber ku her du berhemê te jî bi erebî derketin her du pirtûk û helbestê ku vê dawî ji te nivîsandine bi kurdî ne ji ber wê jî yanî wek nimûneyên ji helbestê xwe heger dikaribe bi kurtayî be jî. Bi di xwendin dû re em dikarin axaftina xwe piştî xwendina helbestê em dewam bikin. Ji berî wê dixwaz tiştekî li ser helbesta ku tu bixwîne bibêje? Belê ev helbestek piştî şoreşê gelî Sûriyê rabû û piştî ew ew bû şerek û dijwar Tiştî hana dîrokê de min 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 me nedît yanê û bajar hilweşîn mirov bi sedhezara milyon û hatin kuştin bi milyon û bûn penaber û yek jê ez ji wan yanê. Ev helbesta ev helbesta di sala 2013 de Piştî em ji Helebê reviyan, em ji mirinê reviyan û ew piştî festîvale helbesta Roja Helbestê Kurdî sala 2013 li Gewrika min nivîsand. Navnîşanê xwe Çiqas Xwedê li vir çêbîne. Li vir berbang entîke ye. Rû navikek şewitî ye. Heyv bûye kunek di ezmên de diçêre. Xewa min xewa min jî Di ser min re xwe xwe çeh dikir û ti cara ne ez li xwe kirim û ne mafê ne mafê min mêjand. Sê sal in ez bê xew dijîm. Xewa min li bajarekî din e. Jiyan gemiyeke li ser xênî me xelî ye. Şev bi şev xewa min bi zimanekî din bi bihêstûkê li min dipirse. Çiqas Xwedê li vir çêbûne. Çiqas Xwedê yên destdirêj hene giş li vir in. Destên xwe di her tiştî de diçînin. Destên wan di bin çermê me de ne. Kefenê me, kefenê me jî di çavên wan de hêlan e. Malên me hêrandin, jiyana me xistin şûşeyan û tarî kirin serdevkên me. Ji şikeftên gerdûnê tev de pirtir bîne. Biborîn. Şikeftên di laşan de ji şikeftên gerdûnê tev de pirtir bûne. Lewre av bûye derzî û gul bûye gor. Lewre devên me dagirtîne bi ewrên sor. Mîna mirovekî hatibû serjêkirin û laşê wî bi ser avê ketibû, hestiyên me bi ser çermên me ketine. Agirê di navikên me de jî brûskan dihûnin. Mij bûye çermê me yê yekemîn. Jiyana me bazara reş e. Tu kes nikarî mirin avis bikira. Lê li vir mirin bi du cana bû. Mala min bû ax. Pirtûkên min bû xalî. A niha jî di nav pirtûka reş de ez bê xew dijîm. Li vir sêwîgeh bi me hêgin dibe. Birîn dibarin. Li vir nan bombe kiriye. Li vir gav bombe kiriye. Ba bombe kiriye. Birayetî bombe kiriye. Li vir tirsa me li me rabûye. Li vir tirsa min e memikên te jî bombe kirîbin. Ev eger te lêborînê didê min ev helbestekî bi kurtî ye diyarî gundê xwe Gewrika dikim. Gewrika dergûşê çiya ye. Gewrika sê çiyan li dûr xwe diçêrîne. Di navika gewrika de dîlana dêwan tê kelandin. Kaniyên gewrika serbest in. Her rojekê li cih kêne. Birînên gewrika her dem serxweş in û yekcaran stêrk stêrk jê diherikin. Çiqas tu dûr kevî, çiqas tu nêzîk bibî, gewrika tamarên bazdana te ye. Şikeftên gewrika ji zû de avis in. Çawa gewrika ê her dem ne bi du cana bê. Bayê gewrika dûrbîn e û memik û memik mij e jî. Her ku te axê gewrika xurand, Tamarên pêxemberan wê ji te re derkevin. Van rojana van rojana hemû çavên daran rabûne mîna alan. Ji ber ku gewrika mijûl e bi zayînê pêxemberê xwe. Spas. Gelek spas destê te sax bine me ji gewrika û ji Germaya helbestê em neçar in ku dîsa vegerin axaftinê. Li vê derê ev helbest ji ber ku bi kurdî ne û nû ne, em ê pirsa çapkirina berhemê te bikim. Destpêkê dîwana yekê yan jî pirtûka yekê ya di 95 de gotinê çap kiriba tevî ku bi zimanê erebî bû jî. Yanî hinkî wergera wê zehmet jî yanî nehdun yutliq helmetehu l-ghezîra lê bi vê manê ew memikên ku piranî ji wan dibare yan jî piraniyê dibarînin bi vî awayê hanê biborîn heger werger ne gelekî di cî de be. Şert û mercên çapkirina wê berhemê çawa bû te? Yanî tev got helbest bûn, tev got peyva memikan û peyvên. Yanî dikare bêje xezelî wilo di di vê dîwanê di cî digirin. Lê tev wilo jî ez bawer dikim çapkirina wê te zehmetî tê de dît. Gelo têkiliya vê qedexekirinê bi rewşa te ya a ku niha me behs kir a girtîgehê hebû yan jî sedemên din hebûn li pey wê? Belê, belê mîna wisa bû. Destpêkê salê 1993 min ew ê testê pirtûka xwe ye pirtûka xwe ê yekemîn min pêşkêşî Wezaretê Ragihandinê, Wezaretê Îlam, ne wilo? Wezaretê Ragihandinê bî, rast rast e. Piştî demekê biryar dan ew qedexe kirin nerazîbîna xwe mor mor kirin li ser razîbîn nerazîbîna xwe ew kirin çênabe çap bikin. Lê ez ez di wir de mişûr kirin min yanê min ez pir ew bîm yanê bi bi pênûse sor ew rûpelek rûpel tev da hana kiribîn rûpel tev da yanê û ji bo çi ev Yani ziman ne zimanê wan e, ne zimanê wan e, ne mîna wan yani ew tiştekî qebûl nekirin yani. Ew wê çana pirtûk bi navnîşana Nensucu zîneden li cemelîn el muterakîm bî. Piştî demekê min navnîşan min Ez bawer dikim li ser wê mohra hanê yanî çi nivîsandina mohra qedexekirinê a ku ji te re ser destnivîsa te vegerandin? Me pirsîn, me pirsî, min got ez dixwazim zanibim ji bo çi. Yani ji bo çi we narazîbîna Niha wê mohrê li ser ekranê dibînin. Ev mohra Wezareta Ragihandinê ye ku ev pirtûk çênabe ku li Sûriyê bê çapkirin. Belê, belê. Me ji min re negotin. Got nizam tê here cem kesî derhane û ez çûm jî ew jî got got îcaze birî ji ber ku bi di canayê û umûmî îcaze umûmî birî yanî. Bi min re negotin yanî. Lê piştî piştî wê min min navnîşanê pirtûke min guhart yanê û min çap kir û di di demekê de yanê. Te çawa çap kir piştî wê qedexekirinê? Min min çap kir û ez di demekê de ez leşker bîm û wê çana qedexe bî yanê ez ê ez ê cak din bata. Leşkeriya Sûriyê tu wek esker bû yanê. Belê belê û û yanê ew Zehmet bî û heger gizan bi min bihesîna yanê serî me pir bêşandin yanê. Di demê ez ez leşker bîm pirtûk derket yanê. Pirtûk li Şamê hat çapkirin ya li derveyî Sûriyê? Li Şamê hat çapkirin lê me me li ser me got li Beyrûtê hatî çapkirin. Wek gelek pirtûkên wê çaxê çap dibûn. Li ser berg Beyrût yan jî Qubris, Nîkosya dihat nivîsandin lê bi xwe li Şamê bi dizî çap dibûn. Belê belê. Ew pirtûk wiha çap kir hat çapkirin û piştî wê bi çi awayî hat belavkirin jî ew jî ne di riya firotina li pirtûkxana û ji ber ku çê Pirtûkxana ew ê pirtûkxanayê hevalê me hebî Mihemed Hemo ew jî helbestvan bî pirtûkxana Bedirxan bî li wir me dîna û li wir jî weçana piştî wê ku li te pirsîne. Yani ku ew ewlekariyê eskerî hatine gotînê ev li kû ye em vî dixwazin yani. Bi min diyarî da hevalit xwe û dost û heval min li Şamê rojnamevan bîn, helbestvan bîn. Di di eynî rojnameyê id id hikûmetê id resmî da ket ino ev di ewê Tişrîn de û Sewre de yani ser pirtûkê min da ket yani. Tê bîrê min ew helbestvan û ew jî dîrektor ê televîzyonê bî Elî Sefer. Ew jî li ser li ser pirtûka em sekinî di rojnameyê Sewra de daxist yani wê çaxê yani. Belê ev ji bo pirtûka yekê ya ku di 95 derkete ez bawer dikim. Piştî wê jî pirtûka din ya Rûkabil Bezex bû siwarên zengîniyên siwarên çi ne tiştekî bi vî rengî hinekî wergera sernavê pirtûkê te jî zehmet e. Di kîja salê derket û ew di çi şert û merca de derket? Ew piştî wê ez nema ez nema ne tu wezaretê û ne îtîhad kuteb ez nema bi wan yanê ez nema bi wan ez ber çavê xwe min nedîtin yanê. Ji ber ku min nas kirin yanê. Te got ne hewcî ji niv re ez ji xwe pêşkêşî wan jî bikim û. Heger ez ez ê min ez ê xwe çûçik bibînim heger gavik hana ez bim ez me min bi wan îtîraf nekir yanê min jî. Min bi rêya hinka li li weşanxana ê Dar el Kunûz el Edebiyê li Beyrûtê yanê ev vê carê bi rastî li Beyrûtê bî. Salê 1998 de hat çapkirin yanê. Û piştî wê derbaskirina Sûriyê çawa yanî madem li Beyrûtê hatibû çapkirin ez bawer dikim ji bo derbaskirinê jî erêkirina Wezareta Ragihandinê divê hetanî got dikaribe derbasî Sûriyê bike. Belê Yan te ew jî bi dizî derbas kir. Ez we çana tê bîrêm em em çûn Beyrûtê û dûr 50 nisxe me kir çentê xwe me bi xwe re hanî û bes tê bîrê min di ew ê Maradê kitêbê ê ew ê pirtûkxaneyê Esed ew gelek gelek weşanxane tê de tê de beşdar dibin yanê. Di wir de hevalê min gotin pirtûkê te tê de heye. Yani tê de hebî lê lê beyî beyî destûrê ew ê ew weşanxaneyê Darülkünûz ew tê de beşdar bibî yanê. Belê 98 heta niha yanî demek ewqasî dirêj yanî Ev navbera dirêj ez ez behsa çapkirin û weşandina pirtûka dibêjim. Yanî ev navbera dirêj heger bi çend hevoka bijî dikare bêje sedemê wên çi ne? Piştî pirtûka min ê duyemîn yanê derket ez ez li ber xwe sekinîm û bêtir yanê xwendiniyê min jî bêtir ber romanê çû yanê. Min xwest ez ez bi yanê ji dûr ve ez li xwe û li li tecrübeyê xwe yê nivîsandinê binêrim yanê û hêdî hêdî ez bi bêdengî li ser hundirê xwe ez ez xebitîm û min dinivîsand lê yanê ti cara em rojnama kovara yanê hinek ji wan dixwastin me jê re dişandin bil lê ke pirtûk min ti ti pirtûk ji ji wê çaxî de ji 98 de min min çap nekir yanê. Lê tiştekî tê bîra min jî di wan sala de mesela salê dora em bêjin notî wan çaxa de wek grûpeke wek komeke we çêkiribû çend helbestvanê wilo got xwestin nûkirinê di helbestê çêkin û navekî wa xerîb we li xwe kiribû bi navê Baskên Zayî bûn tişkî wilo bû. Ew hewldan ew grûp ew kom ew hewldanên nûkirinê û nûjenkirina helbestê û ew hemû bi ku çûn çi bi wa hat? Dikare hinekî behsa wê serpêhatiyê Belê belê. Spas te tişt yanê demin xweş di jiyanê me re de derbas bîne wextê me re tînê balê hev. Piştî festîvala Roja Helbesta Kurdî a yekemîn li li Kelê Hûrî hat damezrandin û gelek helbestvan û hebîn beşdar bûn di festîvalê de. Seydayê Tîrêj rehmetî Keça Kurd gelek hebîn yanî. Grûpa Aştî muzîk hebî ew rojek gelek gelek Tê bîra min destpêkê bi şev li Helebê çêbû û dûr jî derketin ber bi Efrînê lê sal baş nayê bîra min zan not û 93 bî. 93 bû belê. Hetanî wê çaxê bawer dikim Hamid Bedirxan û Emerê Lalê û û dîkê jî ew jî xweş bû ew jî ew jî hazir bû yanî. Li di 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 roja festîvalê de helbestvan Tengezar Merînî me me hevdu nas kir. Rûxaşê Zîvar hebû, Awazê Kalo hebû. Doktor Hesen. Ev yani ê bêtir di me dît ino hulmê me ew nêrînê me yê di warê helbestê de bêtir nêzîkî hev in. Ji bilî ku rûxaş ew ew li di yani bi di beşek din de dinivîsandî ew ew helbestê klasîkî helbestê bêtir ê xîneî yani em wek Ê bi rîtm û awaz wilo bi awayekî stranî dinivîsand. Pir helbestên Rûxeşê Zîvar hatin sazkirin, Grûpa Aştî û Koma Armanc gor gor tê bîra min yanî. Piştî wê yanî min dît ji min de bî ez ez piştî ji girtîgehê derketim bi rastî şevbihêrk koma xanî hebî Te tê de te endamek pir aktîv bî te di koma xanî de. Bi hazirbîna simîner û şevbihêrkên koma xanî bi ew şevbihêrkên di mala de çêdibî û şagirtê unîversîtî û kom dibîn ew evîndarê helbestê dixwestin û çêrokê kurdî beşdar dibîn yanê di wê çaxê de yanê gor nêrînê min bi taybetî yanê min didî ino Nêrînê min ji helbestê re tiştekî tûreyî, tiştekî hana şoreşgerî, min dixwest ez zimên hana hilweşînim, ez va tozê li ser va va yanê va kevir tişti tişti yanê ziman tişti bi lezî bi lezî dihat nivîsandin, tişti ew va peyvi di Biborînin hatî cûtin cûtin ew ti muzîk tê de nemayî. Yani ev têkiliyê têkiliyê ne ne di kûraniyê bi têkiliyê bi bi peyva re yan bi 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 sawîr re yan bi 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 teksîf em bibên yani ev va va teweturê şerî yani di helbestê de yani qels bî yan kêm bîn yani. Em em nêrînê xwe me me wekî dibê gand hev û em nêzîk bûn û ew yanê çirûskeyê yekemîn ji gor têbîrê min ji min dabî me got em ka kanibin karibin yanê grûpekî tiştekî hana bi helbestê çêkin û nêrînê xwe bêjin û em kanibin ew helbestê nûjeyî helbestê em kanibin tişkî nû pêşkêşî yanê warê çand û û helbestê wêje yanê bikin. Bi rastî em li hev civiyan û em em rûniştin salê 1093 bî û helbestvan Rûxeş Zîvar û Awazê Kalo û ez li li Efrînê bîn, li Helebê bîn û Tengezar Merînî û Hafîz Abdurehman Kovî ne ne ê ê sisiyê biborîn ne nayê balê min lê rexnevan Xalid Mihemed ew jî hevdilî yanî ew jî nêzîkî nêzîkî hilmê me bû yanî me ew ê demezrandinê di bîranîna demezrandinê ew ê grûpa me ew ê grûpa Baskên Zayîn em me seyranik çêkir ew jî grûpa Aştî muzîkê û sazê de ew jî me re hazir bûn. Eynayet Dîko û Evdo Aştî û endamê grûp Mîvan hebîn û seyran em em derketin Efrînê û piştî wê şevbihêr semîner me berdewam kir bawerî min sal salek û hinek yanê me berdewam kir. Û dûra neçû serî ew yanî bi dawî hat wek dibêjin. Di kovara Pirs de Tengezar Merînî ew wek mîna melefikê ew daxist ser grûp û nêrînê me û ew daket û em çûn Qamişlo me şev bi hêrkek dîsa çêkirin. Lê lê li dûra ew ez nizanim meselek cografî ye ev ji hev dûr bûn ev em cak du du sê me hev didît lê baweriyê min li dawî helbest tiştekî tiştekî bi taybetî ye. Tiştekî bi ser bi xwe ye, tiştekî eno ev tu bi xwe li ser xwe û li ser helbestê xwe bixebitê û. Belê. Fat dibe dem gelekî têra me neke em hinekî ji ber em mecbûr in niha ez dixwazim di van çend deqê me yî mayî de li sala derketina te ya ji Rojava û ji Sûriyê bipirsim û niha va yê li Swêdê em hevdû dibînin yanî kengî tu derket di qala vê koçberiya xwe yî heta Swêdê dikare çend hevoka jî bike? Salê 2013 em ji Helebê derketin. Piştî malê malê min li Eşrefiyê bî ket ket ew xetê sor mabînê ew ê ew di çekdare di Artêşa Azad We çaxî û mabînê rejîmê û hevalê di YPK'ê ew diwa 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 Duê sêgoşeya belê diwa sêgoşeya Bermuda de bû. Belê. Li li demê dawî qed ez şevik tenê ez çûm malê min got ez herim tiştê dixwayî êd nazik êd bi taybetî yanê yanê nasnameyê min koxetê min pirtûkê min id ez kanim ew erşîfê min edebî ew rojname kovarê me tê de helbestê dixwe û tiştê dixwe mijarê dixwe tê de we ew kirî. Di wa şevê de ez mam min tûr û der da xistin ji bo ez tiştê id nazik ez kanibim bi xwe re yanê rojê din bêm. Wê şevê de. Balafir rabî û bombek li nefs eynî bînayê wir. Min got li yanî li ewê ket yanî. Ez çûm belû. Wê şevê kes ji we li malê hebû cam cam şikestin gir revî bîn yanî. Ew ez û ez û hevalê xwe me me hewş biribî bi kerê yanî me biribî. Ez çûm bes min got ez lê berê ez tişkî dibêjim tişkî nabêjim ez em hatin ez kê kolanê kolanê ewê li Ew ê fereh ê Eşrefî heya camiyê Bedewî derê yanî. Ew ê nêçîrvanê qenasê rejîmê ji wir de davêjê. Ya ez kê kolanê qut kim yekî min re got gu nêçî gu davê gu davê gu naka min serî xwe nakir gu davêt li li ew ê ket li dîwêr ket û bi rastî me dî yanî. Min got rê li pêşê min tune ew tiştê yan tiştê min Nasnameyê min e yanî ez yanî yanî bi kurtî ê ez kanim tiştî ez kanibim rakim yanî tiştî min ê ê hemîmî ê bi hundirê min va girêdayî yanî çiqas çiqas nî tavlo hebîn hevaled min ê Selam Ehmed Ehmed Raid Nîhet Gulê Ehmed Qî diyarî kirin çiqas tavlo ew giçûn yanî gim lê belê ez şûn da çûm û li wa kolonê fere bazdanê ez ez çûm yanî Ez çûm di wa şevê de bombe balafir bombe ew kir û ez sekinîm heya ew bibe û paşê dîsa ez fitilîm tiştê min giman. Yani min xwe xelas kir ez reviyam tiştê malê li cak din kes nikanî biçiya malê ji ber ku ket ket ew ê şer yani ew ê wa sêkoşê tê de ket ket warê cihê şer şerê germ tê de dibê. Piştî wê hevalê min ew jî ew jî dengbêj e Cîhed Silêman silav jê re kilîta xwe kilîta xaniyê xwe da min got mamoste got got ez birayê te me û xanima min jî xwişka te ye got malê got malê min malê malê te ye. Ew çûn gund û ez malê wî de ew heyvik heyvik hinik ez mam ew artêşa azad jî ketin Şêx Mesûd Şerqî û ew wê çawa û şer dest pê kir. Em reviyan balê xwe me da ew ê. Lê di wa demê de di salê sê salê berî em derkevin Efrînê sê cara çar cara mirin di kêlek me re çû yanê sê cara bi rastî bombe û fîşeng û û ê ê dîne gizanin. Em kêfxweş in ku bi selametî dikiya vir yanî em neçar in ku li vê derê rawestin dema me qediya gelek spas ji bo hatina te ya bernamê. Ev cara yekê bû bi hêvî min ku ne cara dawiyê bi. Sax be, sax be. Ez te spas dikim, bernameyê te yê xweşik spas dikim. Gelek spas. Spas bo we jî temaşevanên hêja heta bernameyeke din hûn mîn di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.